ciwan be, çi jin be, çi mêr be ku bixwaze dûrî çanda xwe here, ev yeka hanê çênabe. Ji ber ku girêdana her netewekê, her çandekê, her kesekî çi pêkhatiyê ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê yan cîhanê bi tevahî jiyan dike, çi xwesî bixwaz dûrî çanda xwe here, timî xalnî hene me ji rêkê vedigerîne, wekî tayekê me vedigerîne ji bo ku em dîs vegerin çanda xwe. Çanda kurdî çandeke gelekî dîrokî ye û gelekî kevnar e. Yek ji van çandê ku herî bêtir dayik û pîrkê me bi kar tanîn ew destar e. Destar çi ye, ji kengî de heye, ta roja îro hîn heye ya na? Gelo van zanyarî me çawa nas bikin? Jinek ji gundê Kerbetilî xwest ku derbarê vê mijara hanê de em bibin mêvanê wê û em zanyariya ser destar nas bikin. Ji xwe niha em li gel wê ne. Belê şopînerê rûpela Dirvê CFM ji wek me anî ser ziman jineke ji gundê Kerbetilî bi navê Fesla Mihemed Elî xwest em bibin mêvanê wê û em xeleka xwe li ser destar têr çikin. Dema te xweş be. Tu çawa yî? Baş. Rewşa te çi ye? Baş. Xwedê bike her tim û tim baş be. Fesla em di meha Remezanê de ne. Remezana te çawa derbas dibe? Wala baş. Xweş e. Rojî digire? Hênik e. Na. Çima? Ez nagirim. Belê. Ji xwe te got hênik e, cew xweş e. Her wiha tiqûsê rojiyê jî hene. Yanî fitar e, hazirkirina xwarinê ye. Rast e. Fesla em ê li ser destar ji te nas bikin. Lê ez ê ev xişan bidim ber destê te û tê bihêre û em ê pirsê xwe vî rengî bikin. Baş e? Temam. Em dest pê bikin? Temam. Fesla tu ji kê fêrî destar bû? Diya min. Diya te. Wan berê bi kar tanî? Berê aş tune bû. Berê aneka aş derketiye. Niza çi derket tê çê dikin. Berê gişt destar bû. Destar bû. Bes ne bilxur tenê bû, bilxur bû, nîsk bû. Heya ana jî birincê em dihêrin em zarokan re çê dikin. Em dixin ridaê em ji wan çê dikin yanî. Belê. Heya ana jî. Her wiha qewetek wê jî zarokan re heye yanî birinc wexta tê hêrandin. E. Dibû wek şîr. Dibû wek şîr. Em dihêrin û em dikelînin. Dibû wek şîr em dixin ridaê û zarok dixwin. Belê. Fesla niha ev çandek gelekî kevn e. Destar çandek gelekî kevn e. Her wiha wexta yek dibêje destar wilo dimînim a timayî dibê ka destar çi yê. Ji ber ku em bêjin nifşê ku derket cîlê ku derket destar belkî nedîtin. Heta niha ev çand heye. Heya ana em nîska lê dixin. Em weka em dîsa dubare bikim me birincê em zarokan lê dixin heya ana. Herî bêtir çi bê tê hêrandin? Yanî çi û çi? Nîsk ana ana ka nîsk û ême cem ha nîsk û birinc. Nîsk û birinc. Çima nîsk yanî ev nîskê ku hûn dihêrin hûn dikin çi? Şorbe. Yanî ji bo xatirê zû bikelê xweş jî derdikeve. Rast e bi rastî zaniyerê gelkî xweş bû ji bona min. Fesla hinekî ji ber behsa jiyana xwe bik. Rast e me hinekî ser destar jî nas bikin lê jiyana te tiştê gelkî xweş tê derbas bûn yan jî mewaqif ku bi destar wexta ku destar bi kar tanî çi mewaqif vir çêdibûn? Ew dordora we tije dibû? Em giş bûn, em jin bûn, em vedihewiyan li hevdû. Belê. Me peyvîn ji xwe xweş bû. Herî bêtir we behsa çi dikir? Behsa her tiştî dikin. Yanî Çand bû, tiştê ku rojane bi wer derbas dibin. Çand bû, berê çûn pembiya, çikak, rikaş, Belê. nîsk, kemûn, me karê giş dikir. Em çûn berê çûn berriyê, mexlûca, ez mala apê xwe wan çûm ha ê me xwe min neçû. Belê. Em çûn wê deka dew dikiliyan. Belê ji xwe te behsa dew jî kir. Di meşkê de çêdibe. He dew. Dew di meşkê de çêdikin. Erê. Aneka ca bû penêr. Ma berê wek ana bû. Berê rûnê. Ana. Berê. Berê xweştir. Rûnê hir. Erê. Meşk em radibûn sibê zû kulek. Ana ji kulek kêm bû hene bes kêm. Kêm e. Kulek kêm. Te got rûnê her hebû, we meşk bi kar tanî, we dew çê dikila. Tiştê berê bi sûd bûn, bi fêde bûn ya ê ana? Na ê berê. Derman bû. Derman bû. Erê. Ana ana giş bûyî nexweş yanî heya xudra me xudra giş bûyî nexweş ne wek ê berê ye. Berê bexçe jî hebû. He. Em çûn bexça. He. Bexçê me hebû. Pembiyê me. Me cebeş çê dikirin. Me her derê. Em çûnê keza me çûn çend gunda. Niha em çûn gundê Ereba. Niha li gundê Kerbetilî em bêjin, ez piçekî bidim ber destê te jî. Li gundê Kerbetilî destar ev tenê heye yan ji bilî wî jî hene? Walla nizanim. Hinek dibê hene, hinek dibê tune. Nizanim ne dikî. Yanî ev destar tenê tu zani viya li gund heye. Tenê zan viya. Belê. Ji bilî wî tune ye. Walla nizanim. Hinek dibê heye, hinek dibê tune ye. Nizanim. Hinek dibê hene, hinek Nizam bê yek heyî dû. Bes min nedîtî. Ê min gişî tên viya. Ji viya pê min nadîtî de. Ev ê malekê ye? E wê dema hanê min dîsa hinek hat menî ji xwe çêkir ji bo şorbê ji bo rojiyê. Belê. Rojî her êvar lazim here şorbê bixwe. Rast xebera te gelkî xweş. Çandek gelkî şandê ê rojiyê ne. Ev yek tenê li Kerbetilî heye. Her em bêjin xelkên gundê Kerbetilî berê xwe didin wê malê ji bo ku destarê wan bînin. Giş nîska çêdikin. Serê rojê ez zan belkî pênc şeş mala min giş hat menîs kêra wan çû ser vî destan. Gelo hûn ê dev ji vê çandê berdin? Na. Çand çanda me ye. Xweş e. Çandek gelkî xweş e. Ti carî mero nikar dev jê biqere. Na wele. Yanî beriya niha jî min got çand wilo ye. Kesê ku dûr dikeve wekû lo tayê xwe davêje dibê veger. Veger ez dîroka te me. Ne wilo ye. Bi rastî gelkî kêfa min tê dema ez dibînim tiştnî wilo kevnar heta roja îro jî hîn jî hene. Ka em çi jî bipirsin? Bi rastî ez dibînim ez tenê dixwazim ji xwe re bibînim bê tu çawa dihêre. Em wilo dihêre. Genim jî we pê dihêra? Genim. Te ti carî pê nehêraye? Na ez nîska dihêrim. Nîsk. Nîsk û birinc. Zariyê laya pê min Li vir bûn me ji wan nîz dihêra. Birinc me dihêra. Belê. Me dihêra me dida wan. Rast. Gelo ne giran e? Giranbûna wê tune ye. Belê şa hey. Niha tu digerînî wilo giranbûna wê yanî tade ye. Dêşip yê te. Erê. Mucaberê çewal. Ê serê malê çewal e, du sisê sê çêdikirin. Ma berê wek ana bû. Tenûr, nan. Me yek yek me digot zû zû dora dora tenûrê. Me şer dikir ji bo dora tenûrê. Belê. Yana bûyê giş rehetî. Bes berê xweştir. Berê xweştir. Ji bilî wê tu dixwazî çi ji me re bêjî? Ji bilî van zanyariyê ku te got. Tu ji bona ciwanên niha ku de yanî em bêjin nifşê ku niha derdikeve, cîlê ku niha derdikeve. Tu ji bona girêdana wan bi çanda wan tu çi dibêjî? Çanda destar, çanda meşkê, çanda çîna pembo yan bexçakî ku yek ji xwe li mala xwe çê bike. Çi jin bi çi mêr bi yanî çand girêdayî her kesê ku li ser vê rûyê erdê jiyan dike girêdayî wan e. Wele ez dixwazim ciwanê ê ana jî wek me bin. Bielimin çandê, bielimin nanê sêlê, bielimin her tiştî. Rast. Çi bi baş e. Tiştê xwezayî tişta herî xweş e. Aneka hewşek mala birê min heye. Erê. Ana kes lê tune ye. Ez her sibe yanî her ne her her du roj sê roj derê me. Ez lê rûdinêm heya nîro. Ez gula sewirînim, ez ji wan re sûreta digirim, ez dişînim ji wan re. Birê min Kurdistanê ye. Hewşa min tu bibîne, hewşa min xêr jî. Hewşa te xweş e. Lê miqate ye. Hewşa me giş gul in, giş darê tirîn e, dara gardênya in, giş tê çandî û ez Lê miqate. Lê miqate. Bi rastî gelkî kêfa me hat ji ber ku tu jinek î, qeysî tu çanda berê hez dike. Çanda berê Tiştê xwezayî. Erê xweş. Fesla tê tiştekî din bêj yanî gotina te yî dawî. Kerem bik bêj. Ez ê ji bidim ber destê te. Ez dixwazim cîlê me ana jî giş bivegerin çanda xwe berê. Belê. Çanda berê xweş bû. Em yanî em giş tev dibe dihewiyan ser tenûra bi em li li ku bi li ku bi xweş bû. Berê me xênî gidiseyan. Ser xêniya mişt alem dibûn, nas dibûn, giş alîkarî pev re dikirin. Lê ana ne wayî. Ana ne wayî. Ana tu derê ku yê ne wa ne wek berê yî. Çanda berê li ku yê û ana li ku yê. Em cîran li hev vedihewiyan, me peyivîn ji xwe xweş bû. Ne wek ana bû. Xebera te ye. Ji xwe hêviya me jî her tim û tim ev bi ku girêdana çi ciwanê ku niha nifşê ku nû derdikeve her tim û tim li çanda xwe vegerin. Belê. Gelekî spas ji bo te û qewet bi dîsa ji bo te. Gelekî spas saeta te xweş be. Gelekî spas. Belê guhdar û temaşevanê Rûpela Dirbêsiyê FM taybet ji bona jinê goneha me dibînin û li me jî guhdarî dikin. Em dibêjin li vê dera me destar nas kir, çanda herî berê me nas kir, tiştê herî kevnar. Xweşbûna berê jî ji xwe me ji mêvana xwe Fesla nas kir. Dîs dubare em spasiya wê dikin li ser van agahiyên ku ji me re anî ser ziman. Li vê dera em xatirê xwe ji we dixwazin. Lê Fesla yek ji wan jinê ku tişta herî kevnar destar li gel wê hebû û bi kar tanî. Bi me re axivî û xwest em bibin mêvanê wê, em vê xeleka hanê taybet pêr çêkin. Vê dera em dibêjin çi kesê ku niha di riya vê vîdyo me dibîne û me temaşe dike, li ser vê hejmara hanê dikarin bi me re biştexilin ku em bibin mêvanê wan. Xwesteka wan hebe, tiştekî kevnar li cem wan hebe, dîrokek wan, çîrokek wan hebe, tiştê jiyana wan derbas dibe, bixwazin em bibin mêvanê wan, em ê hejmara xwe diyar bikin. Ji bo ku wekî çawa fesla gîha me û vê çîroka xwe yan jî vê dîroka gelkî xweş me re anî ser ziman, hûn jî bikaribin bi me re biaxivin û ji me re bêjin. Hejmara me ji xwe ya Sûrî ye, ev e, 09 37 8 sisê 0 4 5 6. Hûn dikarin di riya WhatsAppê jî bi me re biaxivin ku em bibin mêvanê we. Em ê gelkî kêfxweş bin bi dîtina we. Her wiha em ê vê çanda xwe xweş di riya Facebooka xwe derxînin bi xatirê we. Derdê me gelek giran e giran.